Ev salên dirêjin ji bo yekrêziya navmala Kurdî, amadekarí ji bo darxistina konferansa Netewî tên kirin. Fermandarê giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî duh ragihand ku dê 16 vê mehê de konferansa Yekrêziya Helwesta Kurdî li Rojava were li darxistin. Derbarî mijarê de endamê Komîteya Amadekariya Konferansê Talal Mihemed diyar kir ku amadekariyên li darxistina konferansa Netewî Kurdî bi dawî kirine. Komîteya Amadekar hemû amadekarî bûna me hazir e. Me hemû tişt hazir kiriye, meselê lojîstîk, meselê der, meselê li darxistinê, meselê aliyê me hejmar, yanî li hevkirin hatî kirin 109 cem me û 106 cem enekesî ême hemû tiştê me hazir in û gerek ev konferans bî şeşê mehê li dar keve. Di baweriya me de di konferans de ti komîte naye avakirin. Fakat ew belgeya got partiyên siyasî û civaka Kurdî li hevdû kirin, reşnivîsekeyî wê bê xwendin, ew reşnivîs nerîn jê serbêstendin û piştî wê bê erêkirin di hundirê vî konferansî bo meşruiyeta xwe bistîne. Piştî konferans xelas be ji xwe daxuyanî heye, ew daxuyaniya hanê jî pîrozbahîkê di milletê me. Herûha endama Komîteya Amadekar a Konferansê Gulîstan Elî jî anî ziman ku dê ev konferans bi beçareseriya pirsgirêkên Kurdî û dê bandorê li Tevahî Kurdistanê bike. Dibêjin niha dengê gelê Kurd cê xwe digire û êdî xewn û xeyalê ku dixwest ku rojekê bibîne yekrêziya Kurdî yanî bi hev re itîfaq bikin, êdî wê vê rojê bibînin di demekî nêz de wê ev konferans were li darxistin û em bihêvîn di wê hêviyê de nin ku wê bibe çareseriya pirsgirêka gelê Kurd û bibe mînak jî ji bo perçeyên mayî jî ku karibin pirsgirêka Kurd di van welata de jî bi şeklekî yanî demokrat were çareser kirin. Li gorî Komîteya Amadekar a Konferansa Netewî Kurdî piştî li darxistina konferansê dê belgeyek were ragihandin ku mafê gelê Kurd bi giştî di nava xwe de bihewîne û bi dest bixe.